Silav roj baş hevanno hevitkim huntev başın selametin divan rojin germahiye de mehneki huzur bidita ne pijana baştı bu pela germahiye ya yekeme nader bas bu pişti haftaya gidin pela duyam ya germahiyeti evji Avrupa'yı da pijine hediyedi berbe Bakuri Kurdistan evetçe hevanno Şeyh Said u çilû heşt hevalên xwe beriya sed û yek salan hatin darvekirin. Berê ku em dest bi bername bikin. Em van serok û rêberê xwe bi bîr bînin. û em dewleta Tirkiye carekê din şerbezar bikin. Ji ber van komkujiyê ku li milletê me kiriye, li serok û rêberê me kiriye. Em van însanê xwe bi minnet, bi hurmet, bi bîr tînin. û em ji dewleta Tirkiye jî dawa nakin. Milletê me eger têkoşîna xwe, mücadeleya xwe bi biryar birêve bibe, dikare hestiyên van rêberê xwe jî peyda bike. Ez ji berî ve nealîgirim ku mirov ji dewleta Tirkiye tiştan hêvî bike, tiştan bixwaze. Li bajarê Stadya Almanyê êrişekê çekdarî pêk hat, 5 kesan jiyana xwe ji dest da, êrişekê ciddî ye. Bajarê Stadê li ser eyaleta Saksonya jêrînê Almanyayê êrişekê çekdarî wê derê pêk hatiye. Di êrişê de wekî tespîtên destpêkê 5 kesan jiyana xwe ji dest da. Piştîbûyerê tenê kesekî hatiye binçavkirin. Yani heta ku me nûçe jî amade dikir, agahiyekî berfireh tune. Lê di nava bültenê de eger agahiyê nû hebin, pir bi kêfxweşî dixwazim bi hevala rapave bikim. Tiştekî hinekî cuda, İsrail pir dereng ma, di dawiyê de komkujiya Ermenan nas kir. Veya pêşketinê pir giring e. Hikûmeta İsrailê kiryarên di serdema İmparatoriya Osmaniyan de yên di şerê ciyanê yê yekem de ya li hemberî Ermeniyan hatine kirin, wekî komkujiya Ermenan bi yek dengî nas kir. Ji bo ku ev biryar bike ve meriyetê divê parlamento jî, parlamentoya İsrailê jî vê yekê bipejirîne. Biryar li ser pêşniyaza Wezîrê Karêderve yê İsrailê Gidon Saar roja yekşemiyê di civîna lijneya wezîran de hate pejirandin. Saar li ser platforma X'ê daxuyaniyekî belav kir, ji bo piştgiriya Serokvezîr Benyamin Netanyahu spasiya wî kir. Saar dibêje İsrailê bi qebûlkirina rastiya dîrokî û bi redkirina hewldanên înkarê erka xwe ya exlaqî bi cîhanî. Saar di civîna kabînê de got, komkujiya Ermenan heta îro jî di Sîrî de ji aliyê hikûmeta Tirkiye ve bi kampanyayeke organîze ya înkar û piçûkxistinê re rûbirû ye. Wekî dewleteke cûhiyan êdî dema wê hatiye ku İsrail vê komkujî baweyekê fermî nas bike. Rêveberiya İsrailê gelek salan ji ber parastina tekiliyên dîplomatîk yên li gel Tirkiye, tu carî biryareke fermî ya naskirinê li ser vê mijarê nedabû. Alûziya di navbera Tirkiye û İsrailê de ya ku salên dawiyê bi taybetî piştî şerê Xazayê zêde bûye, wekî yek ji sedemên guherîna helbesta Tel Avîvê ya İsrailê tê nirxandin. Lê wekî din Tirkiye pênasêkirina van meseleyên 1915 wekî komkujî red dike. Ankara diyar dike ku wendahiyên canî dibin şert û mercên awarte yên şerê cîhanê yê yekem de qewimîne, helbikî hemî derewe plan projeyekî beriya şerê yekemî cîhanî bû. Hemû aliyan eşên giran kişandine dibêje. Tabii ve iddia dewleta Tirkiye ji alî hukûqî dîrokî ve pênasêkirina van bûyeran wekî komkujî dibe em rast nabînin dewleta Tirkiye. Lê dîrok li holê ye. Herkes her tiştî dizane. Milyon û nîv Ermenî ji holê rabûn. Mal û milkê wan hemî hatin destê sêrkirin. Mêr sağ neman. Qismekî Kurdan pir kêm ew jî parastin. Jinên Ermenî parastin, mêrên Ermenî parastin ama pir kêm. Ermeniyê ku li Bakurê Kurdistanê man jî bi qismî mecbûr man xwe veşêrin, xwe înkar bikin, xwe wekî Müslüman nîşandan. Trajediyekî pir giran e welhasıl. Gelek welatên cîhanê ku di nava wan de Amerîka, Fransa, Almanya, İtalya jî hene, bûyerên 1915 wekî komkujiya Ermenan qebûl dikin, ji bo ku biryara İsrailê bikeve meriyetê, hûn zanin di dema pêşme de li Kneseta İsrailê, li parlamentoyê wê li ser dengdan çêbibe. Eger piraniya parlamentoyê bêje erê, İsrailê baweyekî fermî komkujiya Ermenan nas kiriye. Yani soykırım.
soykırım. Yani ne komkujej. Koket qaline. Koka Ermen qaliye ne qaliye Türkiye. Qaliye. Malum mülki ve hatın deste sirkirin eri. Tu kok led qaline. Veya jenoside. Yani tu genavi holerat ki. Şuha gotina jenosid baqasi ku diroknas dibêjin beriya komkujiya Ermeniyan tune biye. Yani di lugata zimanan da tune biye. Jenosid. Bi qirkirina Ermeniyan re, bi komkujiya Ermeniyan re gotina jenosid ket zimanê cîhanê. Em kurmancî çi dikarin bibêjin? Pirkirin. Yani qirrawî yekî sahne işte. Komkujî tiştek ku dewleta Tirkiye li Kurdan kiriye kom bi kom 10 kesan, 20 kesan bawekî komît kuje vaya komkujiye. Yani jî tiştek ku Daişê kir li Kurda vaya komkujiye. Tiştek ku hatiye serê êzidiyan komkujiye. Tiştek ku li Bakurê Kurdistanê hatiye serê milletê me êzidî ew jî bi şeklekî jenosîd e ji ber ku nehîştin kesekî sağ nema li Batmanê hinek mabûn wêran şehrê mabûn ew jî qismekî wan ew jî planiya wan hatin Ewropayê yani qira wan jî yanî halbikî li Bakurê Kurdistanê pir êzidî hebûn. Hevan no em bidomînin li Amedê di operasyona li ser torekê Sûçan de ji çil gumanbarên ku hatibûn destesekirkirin 15 ji wan hatin girtin. Rêveberiya Şaxê Têkoşîn li dijî qaçaxçîtî û suçên organîzeyê Rêveberiya Ewlehiyê Amedê ji bo ku rê li ber girtina torên Sûçan ên ku bi armanca karê ku van karbarê pîs dikin lêkolînekî da dest pê kirin li hember vanê însanan di vê çarçovê de 16 çalakiyên cuda yên toreke çekdar hatin eşkerekirin ku bi sûcbariya avakirin, rêvebirin, endametiya rêxistina ji bo Sûçan hatiye şopandin. Ji bo girtina gumanbarê ku beşdarê van çalakiyan bûne operasyonekî hevdem hate dest pê kirin. Hêzên Ewlehiyê di vê operasyonê de çil gumanbar kirin bin çavan. Di nava wan de serkêşê torê AE jî heye, navê wî ne kevşe. Di lêgerinan de 21 kilo esrar 305 gram nuzam tişmiş teye nav mav heye ez navê wan nedim nexweşe ji bo gencan jî ji bo zaroka jî ben çek û silah jî hatiye deste serkirin wana piştî ku li Bakurê Kurdistanê hêzên Kurdan otorîteya eskerî hinekî kêm kirin ev çeteyên bi vî şeklî derketin holê. Hebando ev mesela gendeli yani yolsuzluk. Soran dibêjin gendeli. Ez gendeliye çima kabul dikim bikarbînim têde gotina genî heye. Êdî ji geniya me tê nayê nizanim gotina gendeli yani karê nel re, karê sexte, karê dizî. Tu dest hatînî ser mal û milkê dewletê. Mal û milkê dewletê ê millet e. Normal mal û milkê milletê devletê wek hev divê nava millet de were parvekirin. Lê dewlet hemin vê yekê nake îja rêvebirên dewletê dest hatînî ser van pereyan dibin navê îhaleyan de, sûçan de, nizam çikan de dest hatînî ser van pereyan. Li Iraqê ez ji wara bêjim şok yani. 300 milyar dolar perê Iraqê dikeve destê van çeteyan. Çeteyên ku dewletê birêve dibin ha. Acayip tiştekî. Yani dewlet li holê tune. Millet xwebixwe rêve dibe, tiştekî dibin navê dewletê de heye, rêvebirê wan tenê dizî û gendeliyê dikin. Yolsuzluk. Yani yolsuzluk tu tişta te dizî te nedizî tu li gorî kaxizê wan çê dikî. Dikî resmî. Ka ji were nûçî bixwînim hûn jî hinekî şaş bimînin hevan da. Di vê bültena me de nûçiyek heye ew jî muameleyê eskerên dewleta Tirkiye li hember gundiyên me yê zaxwe ye. Muameleyekî wisa dikin
Devra 1908 ya darbe askeri tine bir mirovan. Yani zaho, gundê zaho ji xwe re kirine wekî zindan. Zindana servekirî, zindana servekirî çi ye? Tu insanan bi qismî serbest berdidî, biçin derva lê divê êvarê werin. Ecayip nûçe ye. Ez pêşî nûçeya Iraqê ji we re bixwînim. Di operasyoneke li Seranserê Iraqê de 47 rêveber parlamenterên Payebilind yên Iraqê bi sûcbariya gendeliyê hatin desteserkirin, hatin binçavkirin. Vê pêngavê ji dosyaya Wezareta Petrolê dest pê kir, tê de bi sedan rêveberên din jî di bin çavdêriya hûr dane. Di nava desteserkiriyan de alîkarê Wezîrê Petrolê û 12 parlamenter hene. Medyaya fermî ya Iraqê navê wan kesên ku di operasyona ewlehiyê ya 12 saetan de hatine binçavkirin, eşkere kir. Di nava wan da Şiî hene, Sünnî hene, di demên pêşme de wê Kurd jî hebin. Em binêrin kîne. Bi qasî ku dibêjin, Kurdên ku tevlî van karan dibin, rûşvet, müşvet, desthatîne ser perên dewletê, rêveberên Payebilind in. Li Iraqê rêveberên navîn jî hene, lê nava Kurdan da ê Payebilind ji ber ku ê navîn ceseret nakin bidizin. Di vê dosyayê de li Iraqê bi giştî behsa navê 952 kesan tê kirin. Artêşa dizî ava kirine. Ha, vana hemîd nava hev de nava tekilî dane em nizanin. Dosyaya gendeliyê ji bo piraniya rêveberên Iraqê amade ye. Lê dem ciyê ne diyare. Beriya 2 hefteyan Iraq bi Amerîkaya re kete nava projeyekî spîkirina perayan FBI li piştîvêyekê ye. Ew jî ji bo çareserkirina pirsgirêkên ekonomîk yên Iraqê ye. Piraniya rêveberên Iraqê di nava gendeliyê de ne. Di vê meselê re tekildar. Gendelî dibêjin, rêveber dibêjin, sektorekî wisa ye pir berfireh e, pir mezin e, rojane milyonekî bermîl petrol didin barzûgehan tü pere naçe xezîneya dewletê. Milyonekî bermîl petrol didizin, dibin barzûgehan, lê ev pere nakeve xezîna dewletê. Yani netkeve destê millet, netkeve destê dewletê. Çekû derê destê van kesan. Ew pere jî dertkeve dervayê Iraqê, xelk jê fayde dibîne. Eger ev pere were xezîneya dewletê, mehane milyar û nîv dolar e. Salane jî dike 18 heta 22 milyar dolar. Yani salê 22 milyar dolar dikare bikeve xezîneya dewletê. Ev torekî gelekî mezin e. Hemû rêveberên ku tekildarin anha ditirsin. Gelek rêveberên Iraqê hene telefonê xwe temamî girtine, xwe veşartine, dixwazin ev operasyon hinek sis bibe, bi dawî bibe, paşê derkevin holê. Xwe veşartine. Ya jî çûne derve Iraqê. Ciyê xwe guherandine. Li malê xwe ranazên. Kurd hene, Sünne hene, kesên di rêveberiya Payebilind de hene. Kesên desthilatar li pişt vê gendeliyê ne. Gendeliya li Kurdistanê Iraqê henekî ji hev cuda ye dibêjin, spor, çawa. Li Kurdistanê ji sedî not li jor tê kirin. Yani di rêveberiya asta bilind e. Li jêr kes newêne vê gendeliyê bike. Belgeyên li ber destê dewleta Iraqê anha hemî tomarkirîne amade ne. Ji derbekî de ji nişkeva naxin medyetê 395 dosya anha dibêjin li ber destê rêveberiya Iraqê heye. 395 dosya. Herema Kurdistanê wê paşê were dest pê kirin. Anha ev operasyona ku li Iraqê hatiye dest pê kirin girêdayê Iraqê ye. Tamam li başûrê Kurdistanê jî çend hev Iraqî hatin girtin, parlamenter hatin girtin, teslîmê Bexdayê hatin kirin. Lê operasyona li hember rêveberên Kurd wê paşê were dest pê kirin. Amerîka bawerke rast tevlî operasyonê nebiye, lê xezîneya Amerîkayê agahiyên temam dane Iraqê da ku gavên ciddî bavêjin. Ez dibêjim qey ne tenê Amerîka, welatên Ewropayê jî
Di derbarê pereyên ku gîştine vê derê bankayan da çi heye ew ê mecbûrin Iraqê agahdar bikin. Mecbûr. Niha hûn zanin dîsa bi piştgiriya Amerîkayê çiqas însanên serbixwe ên xwedî çek û sîleh hene. Tevgerên siyasî, rêxistinên xwedî çek hene, mecbûrin çek û sîlehê xwe teslîmê dewleta Iraqê bikin. Aniha hikûmeta Iraqê dema dawî ya ji bo teslîmkirina çekan diyar kiriye. Ka em binêrin daw çi ye, mesele çi ye. Hikûmeta Iraqê bawekê fermî dema dawî ya radestkirina çekan ya dewletê diyar kir û destnîşan kir ku piştî ku ev dem qediya her kesê ku çek û sîleh li destî wî de be weke meseleyekî dervê yasayê were dîtin, yanî weke qaçaxçîtî kiribe, ew were girtin. Berdevkî hikûmeta Iraqê Heydar Ebûdî di daxuyaniya şapemeniyê de bal kişand ser radestkirina komên çekdar ya teslîmkirina çekên xwe ji bo dewletê. Ebûdî anî ziman ku dema herî dawî ya ji bo radestkirina çek û sîlehan 30 îlona 2026 e. Yani tebax îlon 2 meh 3 meh e. Di nava 3 mehan de çiqas çek û sîlehê we hene li Iraqê hûn dikarin teslîm bikin. Eger hûn bixwazin. Eger hûn naxwazin wê demê dibe qaçax. Berdevkî hikûmeta Iraqê Heydar Ebûdî bal kişand ser her gava ku ev dem qediya her kesê çek di destê wan dibe wekî neyasayî ew ê qebûl bike û ew ê bikeve çarçova sûç yani. Niha ez dîmenekî nîşanê we bidim hevano terora dewleta Tirkiye li ser gundên Zaxwe. Tamam. Divê em vê dewletê nas bikin. Ji xwe herkes nas dike. Dîsa jî berê ku behsa vê meselê bikim, muameleya artêşa Tirkiye li Zaxweyê çawa weke zindan bikartîne, çawa ku aniha terorekî ciddî li ser miletê me dimeşîne, digel vê pêvajî. Dixwazim behsa pêvajiyê bikim. Hûn zanin doh me bername çê nekir ama pêr bi tir pêr her roj behs dikim. Ji mantıqa rêveberên dewleta Tirkiye çare dernakeve. Ne mümkün e. Ya tiştekî tune be tune ye. Ez carna şaş dimînim. Rêveberên me ê Bakurê Kurdistanê dibêje hükümet bu sorunu çözsün. Ya hükümet çawa dikare çareser bike? Malzeme tune ye destanda, mantık tune ye, mêjî tune ye. Ya vana dijmin. Vana çawa dikarin dawa Kurd hal bikin? Yek jî ez şaş dimînim rêveberên me ê Bakurê Kurdistanê çawa dikarin daîma bibêjin Kürt sorunu, pirsgirêka Kurd û nizanim çi. Ez vê fehm nakim. Çünkü li cem me Kurda li welatê Kurdan, Kurdistanê pirsgirêka Kurdan tune ye. Kurd li welatê xwe ne, li ser erdê xwe ne, li ser zeviya xwe ne, li malê xwe ne, bax û bostanê xwe de ajon, pez û heywan xwedî dikin. Milletek aram e. Li Kurdistanê pirsgirêka hebûna dewleta Tirkiye heye. Yani dawa me ne dawa pirsgirêka Kurd e. Dawa me dawa dagirkeriyê ye, dawa hebûna dewleta Tirkiye, hebûna artêşa Tirk li Kurdistanê ye. Wextê ku li ser sehneyekî tu xîtabê Kurdên Bakur dikî, tu nikarî bêjî pirsgirêka Kurd. Ez Bakurî bûme bêjî pirsgirêka me tune ye. Li cem me yek pirsgirêkek heye, hebûna mektebên Tirkan, hebûna artêşa Tirkan, hebûna dewleta Tirkan li cem me pirsgirêk e. Ji ber vê pêşniyaza min ew e siyasetmedarê me Bakurê Kurdistanê navê vê pirsgirêkê nekin pirsgirêka Kurd, bikin pirsgirêka Tirk. Çünkü pirsgirêka Tirk heye li Bakurê Kurdistanê, ne a Kurd. Tirk di nava xwe de dikarin bibêjin, ya biz bu Kürtlerî nasıl halledelim? Ew dikarin bibêjin, ew derdê wan e, pirsgirêka wan e. Em ji bo wan dikarin bibin pirsgirêk, ne xeme. Li welatê xwe, li Enqereyê, li her derê ew dikarin ji xwe re bêjin. Kürt sorunu, pirsgirêka Kurd, ew dikarin bibêjin. Ne wisa? Çünkü em ji bo wan problemin. Ama di nava me de jî ew ji bo me problemin. Tu çavê wan de nikarî li doza me binêrî.
Doza me doza azadiye, doza serxwebûnê, doza hebûnê, dawek heye, tamam. İja vaya laliye kestim dibînim, îja lavê dewleta Tirkiye dikin. Siyasetmedarê me lavê dewleta Tirkiye dikin. Dibêjin vê meselê hal ke. Aştiyê pêk bîne. Ya aştî pêk naye. Çima pêk naye? Niha di Tirkiye de tune ye. Barış tenê ye ama kurmancî de mîro jî ji we re behs kir. Kurmancî de lehevhatin heye. Bilmiyorum, lehevkirin heye. Lehevhatin heye. Aştî heye. Aştî çek û sîlaha didî seknandin, tu aş dibî. Tamam. Ama divê em lehev bikin. Esas barış lehevkirin e. Em bi dewleta Tirkiye re li ser çi em lehev bikin mesela? Tamam. Hadi em şer nekin. Tu şer nekî navî dibe aştî. Ama têrê nake. Meselê hal nake. Tu şer nake. Herkes mala xwe. Tamam. Roj xwe qanûn jî derdixwin. Qanûnê wan jî tu tiştekî re nabe, ji we re bêjim, paşê ez ê behs bikim. Mêrik ji te re dibêje were mala xwe. Serê xwe dayne ser çûka dayîka xwe. 5 sal siyaset jî li te qedexe. û ji xwe re li vê derê bisekine. Tamam, berê ku tu biçî çi ye, ji xwe jiyana te wisa bû. Heyeta te ye tabî ki, biryara te ye. Tu karî wisa bikî. Rêz û hurmeta me ji jiyana taybet re heye. Çawa ku ez bi xwe rê didim heyeta xwe di jiyana xwe de ser bi xwe me. Tu jî dikarî ser bi xwe bî. Herkes dikare ser bi xwe be. Dikarî rêxistinî jî wisa tevgerî. Veya ne mesele? Kes kesî nikare mecbûr bike ku illah bibe şoreşker. Tu biryar bidî bibî şoreşker, dikarî bidî. Ama tu biryar nedî, kêfa te ye yani. Herkes li gorî kêfa xwe dikare te bigere divê heyetê de. Ama wextê ku tu milê xwe bidî jûr, tu bibêjî ez dixwazim dawa Kurd hal bikim û piştgirî bidin min û em jî piştgirî bidin te, tu vê misyonê bigirî ser milê xwe, wê demê dibe em bawerî bite bînin. Wê demê heqê me çê dibe ku em hin pirsanj te bikin. Tu me ber bi ku derê ve dibî. Tu vê meselê çawa hal dikî? Tu bi van cîranê me re, raqîbê me re, dijminê me re tu li ser kîjan esasan lehev dikî? Baya heqê me heye em bipirsin çima? Çünkü tu li ser navê me li wê derê. Tiştekî din ku heqeten kêfa min jê re naye, hûn ê bêjin kêfa te were çi neyê çi? Ne wisa ye. Siyasetmedarên me dema ku tiliya xwe ji millet re behecîne kêfa min naye. Gerek mirov wilo bifikire, nizanim wisa bifikire, nizanim çawa bifikire. Kî wiha bifikire, nizanim çi ye, kî aha bike, nizanim. Yani eyar bidî millet. Vaya ne baş e. Kes bila wisa nefikire. Ya mirov ji millet re nikare kî wisa bêje. Millet esasê meselê ye. Tu wextê dixwazî bibî rêvebir, tu mecbûrî millet îqna bikî. Tu millet îqna nekî, tu wê demê mecbûr dimînî bi darê zorê wana bînî ser xeta xwe. Bi darê zorî jî nabe. Bi darê zorî jî kes nayê ser xeta te. Tu mecbûrî îqna kî. Tu mecbûrî min îqna kî. Hevalê min îqna kî. Heso hesû îqna kî. Tu wextê ku derketî ser sahnê tona dengê xwe nikarî bilind bikî. Li hemberî te însan hene. Li ser sahnê dibe tu tona dengê xwe eyar bikî. Tu berê xwe dî dijmin, cîran, tona dengê xwe heta dawî dikarî bilind bikî. Qet ne mesele ye. Te berê xwe da millet, milletê Kurd, milletê Kurd emekdar e, fedekar e, her tiştê xwe daye. Te berê xwe da milletê Kurd, dibe tu bizanibî kî li hember te ye. Hürmetkar bî, tona dengê xwe daxînî, neqîre û tu wî îqna kî. Çünkü tu ser navî wî ketî rê. û ez dibêjim qey ji siyasetmedarên me ê Bakurê Kurdistanê re şêwirmend lazim in. Şêwirmendê estetîkê, şêwirmendê xîtabetê, şêwirmendê axaftinê. Yani bi vî şeklî nabe. Tu nikarî tiliya xwe behecînî. Wextê xîtabê milletê me dikî. Tiliya xwe tenê ji dijmin re dikarî behecînî. Tiliya xwe jî dikarî behecînî, sîlaha xwe jî dikarî behecînî, tu dikarî biqîrî,
Tu dikarî her tiştî bikî. Ew serbestî, bêdawî. Lê millet na. Yani wî li ser sahnê min ji çend siyasetmedaran tona dengê wan ê bilind ku millet re dibêjin kesek nikare awa bifikire. Allah Allah. Çawa nikare bifikire ya? Difikirî. Kî dikare pêşî li fikrê bigire ya? Çawa mümkün e? Xelk şixwe dewame li hemberviya bû bi dewleta Tirkiye re? Dewame li hemberviyan ne? Cî ku lê fikir qedexe be. Şixwe tijî yani. Pêdivî bi dewletekî nû ya Tirkiye tune ki. Dewleta Tirkiye şixwe têra xwe qedexe dike yani. Zîndanê wan hene, hemî tijîne, Kurd tijîne. Ji bo wî duyemîn dewleta Tirkiye cep nake em nava xwe de ava bikin. Hevan no. Niha dewleta Tirkiye li herêmên parastinê yên medyayê şixwe ev gundê Zaxo ku ez behs dikim ne herêmên parastinê yên medyayê ne jî. Yani ne herêmên gerîlanê jî. Gerîla jî aniha li wan de re tune. Ku ez dîmên vekim niha hûn ê bêjin te çima behsa qanûnê nekir. Ya qanûn vala ye vala. Qanûn dibêjin heft heşt xal heye. Şeş meh wexta wî heye. Yani kî hat teslim bû, kî teslim nebû şeş mehan da êdî qanûn ji holê radibe. Dibe mîna zemanê berê. İnsanê ku çek xistine destê xwe însan nekuştine ancak dikarin werin. Ew ji werin 5 salan nikarin siyasetê bikin, nikarin tut tiştekî fealiyetêkî bikin. Rêveberên rêxistinê dikarin biçin welatên dereke. Ya pêvajo bi vî şeklî dibe dewleta Tirkiye henekê xwe bime dike. Bime dilîze. Ji ber vê dibêjim ya pêdiviya me bi qanûnê dewleta Tirkiye tune ye. Aniha 6 milyon însanên me li Bakurê Kurdistanê di nava siyaseta Bakuriyan da ye. Dixebitin jî, kar jî dikin. Pêdiviya me bi betalkirina qanûnan heye. Qanûnên ku Kurd û Kurdiyetî qedexe dike. Qanûnên ku pêşî li siyaseta me digire. Qanûnên ku me davê jî hepsê. Vana betal bike bes e. Qenebe însanê me hepsê derkevin. Yani aniha pêvajo sekîniye ji we re bêjim. Bi vî şeklî jî, bi vê qanûnê jî kes naçe Tirkiye. Kes naçe Bakurê Kurdistanê jî. Naçin. Yani em rêxistinê nas dikin yani. Rêxistin bi tu şeklekî serî natewîne ji dewleta Tirkiye re. Ma militanê vê tevgerê em zanin naçin yani. Niha ev dîmenên ku ser ekranê dibînin li gundê Zaxoyê ne ev reçên guleyên dewleta Tirkiye ne rasterast malên Kurdan dane ber bombeyan. Niha ev saziya CPT ya Amerîkî heye dîmen ji wan hatiye. Ev dîmenê wanin. Em ana parve dikin bu ara. Endamê rêxistina CPT ya Amerîkayê Kameran Osman diyar kir ku piştî ku artêşa Tirk malên gundên îdareya Zaxo wêran kiriye, talan kiriye. Niha jî bi 6 şert û mercên pir giran ancak pir bi zehmetî rê dide milletê gundê Zaxoyê ku vegerin ser zeviyê xwe, gundê xwe. Lê tenê ji bo rojekî. Nava rojê de diçin, êvarê mecbûrin vegerin biçin ku derê enzan. Endamê rêxistina CPT ya Amerîkayê Kameran Osman tekildarê vegera xelkê gundên îdareya serbixwe ya Zaxoyê û şertên artêşa Tirkiyeyên ji bo vegera sergundan li ser hesabê xwe Facebookê agahiyê nû parve kirin. Kameran Osman diyar kiriye ku nêzê mehekî şeniyên 21 gundên ser bi Zaxoyê hewl didin vegerin ser gundê xwe, zeviyê xwe. Ev zêdetirî 6 salin ji ber operasyonên artêşa Tirkiye ew gund vala bûne. Kameran Osman dibêje roja 26 Hezîranê piştî zextên zêde yên xelkê gundan artêşa Tirk mecbûr ma rê bide ku rûnişvanên gundên ku ez niha navê wan ji we re bêjim rûnişvanê van gundan dikarin biçin ser zeviyê xwe lê ew jî bi şert. Gundên ku dikevin vê çarçovê ku dewleta Tirkiye şert daniye ser wan. Bazîn gîra,
Gunduk, Gewrik, Kırkırank, Petrume, Keluk, Marsis, Elaniş, Eri, yeni geliye pisağa bi şeş şartın gram ve geravan ancak mümküne. Çeva her şeş şart û mercên artêşa Tirk ji bo vegera xelkê gund diyar kiriye wane. Binêrin. Ji kerema xwe re. Rojane ji şeşê rojane saet ji şeşê sibê heta heftê êvarê xelkê gundan dikarin here ser gundê xwe. Piştî saet heftê êvarê tu kes nikare li gund bimîne. Her kes mecbur e vegere. Ev yek, şertê yekem ev e. Şeşê sibê heta heftê êvarê. Here gundê xwe. Weke zindan dibe. Du, artêşa Tirkiye rê nade tu kesekî çeka xwe, silaha xwe yan jî tiştekî ku dikare însana birîndar bike bi xwe re bibe. Çeka nêçîrê jî nabe. Tu nikarî nêçîr jî bikî. Yani hirçekî were êrişê te bike tu çûyî. Tu nikarî çek û silah tune. Sisê. Gundî dikarin xwarina rojekî tenê bi xwe re bibin. Xwarina ji rojekî zêdetir qedexe ye. Artêşa Tirk rê biriye, ji gundiya re dibêje tu dikarî biçî gundê xwe, lê di çentê we de tenê xwarina rojekî hebe. Tiştekî zêde hebe dest datîne serê. Ev zîndana servekirîne çi ye? Ya din, di dema derbasbûna xelkên herêmê di wan xalên kontrolê de nasnameyên her kesî tenê wergirtin. Navê wan, navnîşana wan, adrêsa wan, hemî agahiyên di derbarê wan şexsan de di kontrola artêşa Tirk re derbas dibe, artêşa Tirk dest datîne ser wana. Kimlik û nasnamê wan. Şofêrê mînîbîsê hevan da. Şofêrê mînîbîsa ku van gundiya dibe gundê wan, ji hemî însanên di mînîbîsê de berpirsiyar e. Kî ji wan kêm be, kî nehatibe, şofêr berpirsiyar e, ew ê bikeve hepsê. Êvarê, dema ku ew mînîbîs vegeriya, eger kesekî di dema çûyînê de, di vegerê de di wê mînîbîsê de tune be, şofêr ji alî eskerên dewleta Tirkiye ve tê binçav kirin. Ev zîndanê ne çi ye? Eskerên dewleta Tirk di qeydên dijîtal yên saziyên xwe yên ewlehiyê de li paşxaneya gundiyan digerin, eger di rabordiya wan de, yani di jiyana wana borî de, eger yek ji wan alîkarî dabe hêzên gerîlla, yek ji wan li hember artêşa Tirkiyê sûçekî kiribe, tiştekî kiribe, ew dîrek tê binçavkirin wê derê. Pergala Başûrê Kurdistanê tune ye? Ya Îraq tune ye? Ya gava din min nûçe ji were xwend, dewleta Îraqê aniha dibêje hemî çete însan rêxistin ê silah di destê wan de ne? Dibe teslîm bikin çek û silahê xwe. Ev dewleta Îraqê çima ji Tirka re nabêje ji welatê min derkeve ya? Heqeten ya. Ya hevalê me çima nabêjin? Ya fermandarên me, rêveberên me ên Qandîlê çima ji dewleta Tirkiye re nabêjin? Şertê me dewleta Tirkiye ji başûr vekişe. Ya şert dayînin ya. Em tu qanûnekî dewleta Tirkiye nas nakin. Em pêvajo mêvajoyê nas nakin. Heta ku dewleta Tirkiye weke me ji herêmê Palestînê me diye venekişe. Em vekişiyan. Em ji Bakur vekişiyan, em ji herêmê Palestînê vekişiyan. Çek û silah me da seknandin. Ama dewleta Tirkiye dibe ji gundê me derkeve. Zaxo, başûr. Şert dayînin serê, nizanim rastê ne rast e evan da. Kamuran Osman dîmenên ku aniha hûn dibînin ev bûyerên berê ne, êrişên dewleta Tirkiye ne li ser xaniyê gundan, ev gundê Marsis, gundê Marsis e gundê dîmenê ku hûn dibînin. Ev gundê Marsis e. Mesela divê dîmenê de em niha bi hev re dibînin ku artêşa Tirk hin xaniyan bombey kiriye. Piştî dagirkirina gund jî esker, kelûpel û hemî tiştên elektrîk talan kirine. Di baniyan de jî, di çatiyan de jî qul heye hûn dibînin. Ev hemî rêça guleyan e. Ev dewlet dibe dewleta me. Êdî hûn bifikirin. Niha derheqî vê êrişa Almanya'da nûçeyekê heye ji were bixwîne mevan da.
Nuçin nu hatine. La Almanya deri şeke çektari yalı navendeke cavderi u parasına civanan yal bajari stadeye bakuri Almanya'da 6 kes hatın kuştun. Beriyan ha 5 kes bun ha hejmara kuştiyan bir 6. Polis anda zanin ku ihtimal ki mezin bu yer jiber perskireke malbatih pekatiye. Despeki polisin Almanya ragahandın ku deri şa çektari yalı navenda havarçun u cavderiya civanan yal bajari stadede Gevcid ke Rojavaya Hamburg'e 5 kes hatın kuştun. Lepiş rejmara kuştiyan derket şeşan. Çend kesi brindar jî hene. Ev bu yer di salên dawî de yek ciwan êrişên çekdariyên herî xwînî ên vî welatiye. Hemî kesên ku jiyana xwe ji dest dane, hemî kesên di 20 salê ran, di ser 20 salê ran e. Zarok tune ne yani. Ama daw çi ye, mesele çi ye hê eşkere nebiye. Yani bu yera herî mezin avan salê dawî ye li Almanyê. Wextê ku polîs diçin wê derê du kesên gomanbar hewl didin ji wê derê birevin. Polisan gule berdane ser otomobilê, otomobil rawestandin. Her du gomanbarê ku temenê wan di ser 21 salê rabûn hatin binçavkirin. Êdî ev êrişkarin wisa xuya ye. Kîne gelo bana Almanın, bana Kurdin, Tirkin ne diyare. Mesela Sinor'da hûn dibêjin KDP'ye neke mesela Sinor girêda Iraqê ye. Wextê ku êrişekî were ser Sinorê Îraqa fermî normal artêşa Iraqê jê berpirsiyare. Ne KDP'ye neke. KDP'ye neke li hember dewletekî çawa dikarin êriş bikin, çawa dikarin bikevin nava şer. Ne wisa ye. Muhatabê dewleta Tirkî dewleta Iraqê ye. Ji ber ku Başûrê Kurdistanê ne dewlet e. Başûrê Kurdistanê tenê asayiş e. Asayiş li hember gendeliyê û diziyê û tiştê mişî wisa ye. Ama mesele wextê bû çekên konvansiyonel tank û balafir û êriş artêş ket nava axa te wê demê Iraq berpirsiyare. Ew baş e mirov hem bikim. We goterê. Ez xatir ji we bixwazim. Yani di mesela vê pêvajoyê de ji derve kî here Tirkiye bile here ama heta ku însanên me yê girtî serbest neyne berdan kî çûbe Tirkiye jî dikare hema were girtin. Neyê girtin jî nikare bixebit. Wextê nikarî bixebitî, nikarî mücadele bikî ji bo dava Kurd û Kurdistanê mana wî çi ye wî çare. Bi xatirê we silav rêzê vanna.